Rêz û silav temaşevan hêja di taştêya li gel dostan de li bajarê Amedê bi kelecan û enerjiyek mezin ez dibêjim roja we bi xêr. Ez benî di 23 Sibatê de rojek girîng e ji bo Partiya Demokratîk a Gelan, hdp. Ji ber ku kongreya asayî piştî du salan dê were lidarxistin û di encama wê de dê hem hevserokên HDP'ê werine hilbijartin an dê wek hevserokên mevcûd yê ku niha muwezzaf in dê li ser kar bînin an jî dê kesek din were yan jî rêvebirî hindek werine guhertin. Di 23 Sibatê de dîrokekê krîtîk e. Kongreya Asayî ya HDP'ê dê li paytextê Tirkiyê Enqereyê were lidarxistin. Mêvanê min Musa Alkan e. Musa Alkan hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan HDP yê berê yê şaxa Mêrdînê bû. Her wisa niha jî di nav encumena partiyê de xebatê xwe di nav HDP'ê de berdewam dike. 20 sal e di nav HDP'ê de vê xizmetê dike. Siyasetmedarekî li Bakurê Kurdistanê tê naskirine. Musa Alkan yekemîn kes bû ku namzetiya xwe eşkere kir. Dema ku bibe hevserokê HDP'ê giştî dê çi di vî warê de bike? Ez jê pirsim tu bi xêr hatî ez benî di serî de. Ser sere ser çavan. Bêguman yê ku di nav siyaseta HDP'ê de ne yê jî ku têkiliya wan bi siyasetê hene cenabê te nas dikin lê belê di warê xelkê de hê hindek merhele jî re divê ku xelk cenabê te nas bike belkî dengdêrên te te nas bikin. Di serî de em dixwazin hindekî tu behsa şexsê xwe kî ji bo ku îro tu bûyî namzetê Hevserokatiya Giştî ya Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, tu talibê wê postê yî. Em hindekî behsa xwe bikin an na? Belê, ji bo mîvaniya we gelek spas. Rast e, ez demekî dirêj im di nava siyaseta demokratîk de cî digirim. Xebatê min ji partiyan gelan a hdp û vir de di nava xebatên ciwana de min dest bi karê xwe kir. Paş jî min di rêxistinên sivîl de min cî girt. Wek saziya malbatên girtiya min serokatiya Şaxa Mêrdîn min kir. Dîsê di rêvebiriya Federasyona Malbata Girtiya de min cî girt. Demekê me endamê Meclisa Şaredariya Qoserê min kir. Demekê jî me endamê Partiyan Gelan a DTP'ê Serokê Navça Qoserê min kir. Ji hinek sedemên siyasî demekê jî ez çar sal li zîndana Mêrdîn ez mam û paşê jî wek hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk min hevserokatiya bajarê Mêrdîn min kir û paşê jî Partiya Demokratîk HDP'ê de jî min hevserokatiya bajarê Mêrdîn min kir. Niha jî demekî dirêj di xebatên Partî Meclîsê de wek xebat fiîlî ez cî digirim. Ez karim vana bêjim. Cara yekemîn bû ku ji bilî biryarekî, ji bilî tiştek de facto navê te derkete pêş û destpêkê de te çû serî li posta Hevserokatiya Giştî ya HDP'ê, Partiya Demokratîk a Gelan kir. Gelo armanca te çi bû ji vê yekê? Û ev tiştekî bi rastî nedîtî bû ku carekî ji nav HDP'ê kesek rabû û bi em bêjin bi însiyatîfa xwe ka jî bi însiyatîfa derdorê xwe gavekê bi vê rengê avêt. Ev çi daxwaz bû? Daxwaz ji gel hat, ji xelkê hat, ji derdor hat, însiyatîfa te bû çawa te karî gavekê bi vê rengê bavêjî? Na ez dixwazim di serî de vêya bêjim. Yanî ji bona yanî rêxistinkirina aşitîk mezin û ji bo xetmandina yanî pêşîlêvekirina siyaseta gitengbûn û lewazbûna siyasetê pêşîlêvekirin û bi rastî jî ji bo çalakbûn û hêzbûn û muxalefetekî sereke dikaribin pêş bixin. Yanî temel armanc bû kî ez bûm hevserokê yanî min serî li hevserokatiya HDP'ê da. Bes yanî em vêya jî zanin eger em guhertinekî demokratîk û mutewazî karibin pêş bixînin wê rê li pêşketinên mezin ên civakî vekin. Bi vê daxwaz û armancê ez bûm hevseroketê me min serî li hevseroketiya HDP'ê da. Ama em vê rastiyê dibê em qebûl bikin. Yanî di destpêkê de di damezrandina HDP'ê de ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd hêvîkî mezin çêbû. Ji bona tifaqa biratiya gelan hêvîkî mezin çêbû. Ji bona hemû pirsgirêkên ji komarê û heta niha nedîtî hatine dîtin, tune hatine hesibandin û gelek mijarê din ê ji bo çareserkirina wan hêvîkî mezin çêbû û bakî. Jî xurt ava bû di vî warî de. Û aslında serkeftin û yanî ew ka mezin jî bi dest xist. Yanî ev rastî ne. A îro roja em nîqaş dikin ji vêya wêdetir xetmandin siyasetê de heye û lazim siyaset afirîner be û lazim em pêşiya hinekî rê û rêbaza vekin û bi rêbazên dewlemend em tev bigerin kî em karibin çi bikin. Ez bawer im hevalên me bi vê baldariyê wê nêzîk bibin û em ê karibin hevgirtinekî mezin çêbikin di vî warî de û pêşî li siyasetekî xurt vekin. Yanî bi vê daxwaz û nerînên sereke ez bûme Baş e. Hevserê. Tişta birêz Alkan, pişta ku tişta ku tu îtiraz dikî, tişta ku tu dibêjî eger ez bûma yan jî em bêjin nêrîn û hişmendiya min biya dê vê bi vî hawayî bikira din ew tişta ku niha di nav HDP'ê de xetmandin çêkiriye bi tabîra we çi ye biya we? Yanî xetmandin ne tenê di nava HDP'ê de, di siyaseta giştî de xetmandin heye. Yanî ez demekî dirêj im nava nîqaşa din im. Em ê çawa vê tengasbûna siyasetê, vê tengbûna siyasetê me derbas bikin. Vê xetmandinê me derbas bikin. Em li rê û rêbaza geriyan, me nîqaş kir. Me pir di astekê jî di rêkê em bêjin mesen na. Ama me got belkî bi vê pêşniyêrbûna Hevseroketa namzetiyê, Em werin em karibin guhertinekî mezin di vî warî de pêş bixînin. Tenha rexne û têbîniyên dengdêrên HDP'ê bi xwe jê hene. Dibê hdp divê ku were ser reheke netewî. Dibê yanî bi kurt û kurmancî ku meriv bêje bibe partiyeke kurdan. Her çend dinya alem dema ku hdp tê gotin wek partiyekî kurdan têgehek wisa di serê her kesê de yê, Tirka da jî wisa çêdibe lê hdp bi îsrar dibêje ez partiyekî Tirkiyeyê me. Di hevserokatiya cenabê te de û pergala ku tu biguherîn de di warê vê paradîgmayê de guhertinekî dê çêbe an na? Yanî tabî kî hdp partiya Kurda ye. Ev rastiyekî û wêdetir tiştekî tune ye. Bes tenê ne partiya Kurda tenê ye. Yanî lazim ev gotin bê gotin. Yanî partiya hemû gelên gi em îtîfaq dikin, partiya hemû gelan e. Ama pirsgirêka sereke Kurd e. Mijara sereke Kurd e. Ji bo çareserkirina Kurda lazim xebat bên kirin, lazim hewldan bên kirin. Na di vî warî de yanî eger eger gotin di cî de be mesela hinkî ana xebatên li heremên tên girtin li ser navên yekîtiyê xebat tê kirin me ne hinkî kari behsa vana bikin û şopbûna vana bikin. Îtîfaqa bi partiyên Kurdistanî re tu Îtîfaqa partiyên Kurdistanî yanî ez dixwazim vêya jî de hinekî ji bo îtîfaqê hinekî tişt bêjim. Niha mijara îtîfaqê mijarekî di rojeva Kurda hemû de yî û a sereke yî, mijara wan î sereke yî. Hemû bi baldarî nêzîk dibin, li ser mijûl dibin, dixebitin. Hewldanên kesan û xebatên siyasî partiyên siyasî hene. Dibê em vana bivînin, em jî hêz û quwet bidin. Evan xebatana bi nirx in û lazim bi baldarî nêzîkantî çêbibin. Û di vê mijarê de eger ev nîqaşên tê kirin li ser yekîtiyê di ruh û çêkirina çareserkirina pirsgirêka Kurd de moralekî mezin çêdike di nava Kurda de. Divê em jî çêbikin. Heta di vê warî de ez dixwazim pêşniyarekî jî li ser zêde bikim. Li gor min di Di yekîtiyê de mijara Ehmedê Xanê lazim bê nîqaşkirin. Rol û misyona Ehmedê Xanê eger xweşik bê nîqaşkirin wê rê rê li bê pêşiya hevgirtinê mezin ê Kurda wê vekin. Belê. Yanî her kes Ehmedê Xanê rola wî di yekîtiyê de çi yî dizanin. Hem wê rê li pêşiya ziman û çandê Kurdî vekin. Xwendin û nûsîndina Kurdî vekin. Ji bo vîya jî yanî tebî xebatên ê ziman ê platforma xebata kesên vê xebatê dikin hene. Ez wan jî yanî serkeftinê ji wan dixwazim. Xebatnê girîng in û lazim bi baldarî nêzîk bibin. Xebatên ziman û çand wê pêşî li yanî netewbûna Kurda, sazbûna netewbûna Kurda vedike, xurt dike, çalak dike. Tebî li vir de ez dixwazim vê bangê jî bikim. Ji bona yekîtiya. Kurda lazim birêz Mesûd Berzanî însiyatîf bigire, têkev dewrê, xebatên di vî warî de xurt bên kirin. Di vî warî de demê borî de pêşniyarên birêz Ocalan di vî warî de hebûn. Lazim yekîtî em daha xurtir bikin û tenê yekîtiyê li ser milên xebatên partiyên siyasî em tenê nehêlin. Hemû beşên civakê têkev nav, oldar, rewşenbîr û hemû derdor têkev nav, em ê karibin van xebatên yekîtiyê hîn bêtir xurtir bikin. Ama wek HDP xebatên me niha di îtîfaq nîdinê jî lazim pêş bike. Yek jî eger wexta em dibêjin kî em ê aşîtiyekî mezin ji bo aşîtiyekî mezin em ê bixebitin, hel sereke helwesta me ev e. Niha li Tirkî rastîkek heye, sê heb mesele ji komarê û heta niha nedîtî hatine dîtin ti nehatine hesibandin. Yek jê pirsgirêka Kurd e. Di do pirsgirêka Elewiya ye. Sisê pirsgirêkan muhafazakar, dîndar ya di oldaran e. Dema ev derketine ortê hinek bi cudahîbûnê wan ew kê kirine pûç kirine, bê bandor kirine. Hinek ji dervî dîn hatine pênasekirin û tune hatine hesibandin. Hinek jê jî wek ji dervî layiqlixê hatine dîtin û tune hatine hesibandin. Eger em ê tifaqekî rast bi nav bikin, divê ev her sê noqtana destgirtinê hev çê bikin û îtifaqekî tifaqekî daha xurtir em ji vir derxin. Baş e. Ez bawer dikim di vir de tifaq pêş bikeve. Belê. Yanî ez dixwazim vêya jî li ser zêde bikim misada we hebe. Yanî em ê hem tifaqa a gelan, Kurda, Tirka, Ereba, Farsa û gelên din ê li vê dira Rojhilata Navîn. Ez dixwazim vêya bi baldarî bala her kesî bikişînim. Eger îro em Kurd û Tirk hezar sal in li ser vê erdê bi biratî jiyanekê heye. Eger em û Ereba bi hezarên salan heta dîrok tê naskirin li vê re bi biratî em jiyan dikirin. Kî Fars em wek mervê hev in, birayê hev in yanî bi vî hawî mervê hev in. Eger wexta di vî warî de gi ji serî di Farsa de û Tirka de û Ereba de Eger birayê we li kêleka we dieciqe, zulm lê tê kirin, heqsizî lê tê kirin û hûn birayê xwe tune bihesibînin, ev nayê qebûlkirin. Lazim hûn hevgirtinekî mezin çêbikin. Bin ez mînak bidim. Mamosta, niha ev gotin, ev gotin hindek dema ku ez guhdarî dikim, gotinên ku yanî ji aliyê HDP'ê de gelek hatiye gotine û ji aliyekî de jî hindek romantîk e. Yanî rastiyekî wî miheqeq heqîqetekî wî heye lê hindek romantîk e. Tişta ku îdeal e, yanî tişta ku her kes dixwaze ye, biratî ye û aşîtî ye. Lê hindek rastî û rasyonel pergalekî heye li cîhanê, divê hûn hêzekî bin. Divê hûn bandorekî we, tesîrekî we hebe ku hûn bikaribin siyaseta baş belav bikin yan jî hişmendiya aşîtiyê, hişmendiya biratiyê û pêkvejiyanê. HDP anha wek Ku be got, ev gotinên HDP'ê bi salan e ku dibêje û dibêje dibêje lê li hindek cihan me dît ku ev bê bandor bû. Îro 30 milyon li Bakur Kurd hene bes HDP ji 5 milyonan ji 6 milyonan zêdetir nikare dengê xwe wergire. Siyaset di siyaseta wî de ew tişta ku kêmasî hiştiye çi ye biya we? Çima nikare dengê hemû Kurdan yan jî ji sisê û yekê Kurdan ku ev teqabilê muqabilê 10 milyon e, çima nikare 10 milyon deng bistîne biya we? Di Rojhilata Navîn de Fars, Tirk, Ereb, Kurd, Suryan û hemû gelê din ê. Em jî karin li pê hemû van xetmandina vê şera, vê aloziya hanê jî eger wexta em hevgirtinekî dinê bikin em ê di Rojhilata Navîn de aşîtiyekî pir mezin pêk bînin. Ez lê îtiraz dikim ev e. Tu behsa biratiya Ereb û Ecem û Tirka dikî. Ew gihiştine heqê xwe, ew gihiştine mafê xwe, her yek dewletekî wan heye, her yek îro li dinyayê temsîliyetekî wan heye. Ev gotinên ev gotinên we yên îdeal, ev gotinên we yên ku li gor pîvanên mirovahiyê ye, mirovahiya resen e. Divê ku ji aliyê desthilatan ve werine gotin yan jî sepandin ji aliyê wan de werine kirin ji bo ku cihê xwe bibîne. Kurd îro hê statuyekî wan nîne li ser rûyê cîhanê. Ev gotin ji bo wî wek gotinên hindek romantîk min pênase kir. Lê çi divê ku ewil ku wek te behsa Ehmedê Xanî kir wê hevgirtinê mezin bike yanî Kurd jî îro bibin. Wextê ku van gotinên xwe yê xweş gotin da ku cihê xwe bigire divê ku siyasetekî li Bakur hdp bi destê HDP'ê bi hişmendiyekî çawa were kirin ku îro bibine hêz? Ez behsa wê yekê dikim. Niha pirsgirêk pirsgirêkekî berfireh ye. Em ji ku karin bêjin em dest pê bikin. Mînak îro li li nava Tirkiyê di komarê de sereke mijar yanî ji bo ziman û çand lazim gav bê avêt. Hemû partî piştgirî bidin vêya. Yanî hûn ê giraniya xwe dema ku hûn bibine hevserok bêtir bidine ser mesela netewî û ziman. Ez vê fêm dikim yanî. Ev mutlaq e. Ev lazim bê kirin. Yanî ziman û çand eger nivîsandina wê, xwendina wê pêş nekeve, bi rastî wê çaxê demek dinê di vê şertên af yanî pişaftinê de tu nema kare yanî em bêjin ji kurda ji kurdayîtiyê tişkî behs bikin. Û ez di vê dira jî de eger em bêjin ez pêşniyarekê jî dikim demê din. Niha li Îranê heremekî heyî bi navê Kurdistan. Niha li Iraqê heye bi navê Kurdistan. Na pênasekirina li heremên Tirkî jî mesela navê xwe yek jê ji behsa Behra Spî distîne, yek jê ji Behra Reş distîne, yek jê ji Behra Marmara distîne. Çima wek heremekî Doğu Anadolu yani Güneydoğu Anadolu tê navkirin, çima ev herem bi navê Kurdistanê neye naskirin? Yanî wek di tarîxa Osmanî û Selçûkiya de çawa hatiye tomarkirin yani. Ev rê ev rê li pêşa hinekî guhertin veke. Tiştekî nû jî nîne yanî. Tişkî nû nîne û lazim ev hinekî ji erdnîgariya xwe navê xwe bistîne. Belê. Yanî em karin vana bikin. Wexta em van gavana bavên em ê siyasetkî bi çalak bikin. Em ê dîplomasîkî di vir di xurt damezrênin. Yanî niha em yek jê Kurd Lazim di yekîtiya miletên netewa de yanî Birleşmiş Millet de lazim temsîl bibe. Saet xweş. Û lazim jî yanî ew jî têkevin dewrê wek heyetekê. Ê eger ev xebatên yekîtiyê tên kirin di vî warî de heyetekî li ser navê dîplomasiyê çêbibe û van xebatana xurtir bimeşînin. Tirsa we heye, xofa we heye ku Hindek berpê bavêjine ber we, hindek ji ber ji ber ku însiyatîfa xwe we namzetiya xwe ya Serokatiya Giştî yê HDP'ê daniye, bertek li hemberê we hene yan na? Ji nav partiyê be, ji dervayê partiyê be û hûn nîgeran in hindek. Bi rastî em ji bo guhertinê me bi vê helwestê em bûne namzet. Piştgirî ji gelek hevala here. Min jî ji gelek derdora re agahî dayî, min nivîsandî û şavdarî. Min ji birêz Ocalan jî re di vê mijarê de nivîsand û em dixwazin çêkirbûnekî çi pir xurt yanî di siyasetê de ev ke bin û siyaset biafirînin, manewiyatekî xurt çêbikin, hêzekê derxin ortê û hevalê me lazim kiş vêya rast nêzîk bibin û xurt pêşketinekî ji bo pêşketinekî xurt hêzê bidinê. Ez bawer dikim na belkî hinekî cudayî nîqaş jî hebin. Ama ez bawer dikim bi baldarî wê nêzîk bibin û em ê bi ser bikevin, wê partiya me mezin bibe û em ê bimeşin îqtîdarê bira gelê me kiş vêya bawer bikin. Baş e. Em ê vê serkeftina mezin ji gelê xwe re lazim pêşkêş bikin û em ê di vî warê de hem di siyaseta Tirkiyê de hem di siyaseta Rojhilata Navîn de û bi rastî bi karên dîplomasiyê yanî tiştên kêm mane, lewaz mane, Lazim em ji ortê rakin û xurt bikin. Me re gelek tiştêk dinê dixwast em biştexilin. Dema me tune yê. Gelek spas. Bêguman dema ku hûn bibin Hevserokê Giştî yê HDP'ê dê gelek bi vê programên bi vê rengê jî em amade bikin û dê platform gelek ji we re hebin da ku hûn yê me jî yê xwe de yê di serê xwe de biaxivin. Gelek spas ji bo beşdariya we. Birêz Mûsa Alkan wek min got namzetê Hevserokatiya Giştî ya HDP'ê ku di 23 Sibatê yanî vê mehê de dê li paytext Enqere yê Tirkiyeyê li wê derê dê Kongreya HDP'ê asayî encam bide. Bêguman ew namzetê sereke bû ku serî lê da û got ez jî heme ji bo Hevserokatiya Giştî ya Partiya Demokratîk a Gelan, hdp. Em hatin dawiya vê hevdîtinê. Her şad û bextewar bin niha xatirê we.